Bîner û temaşevanên bernama Civat li her cihekî bin, ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me vê hefteyê ya bernama Civat taybet e bi ji birina sîstemê perwerde li Rojavayê Kurdistanê. Mijar wê li her yek ji Doktor Ferîd Sedûn akademînasê Kurd û mamoste li Zanîngeha Feratê û li gel mamoste Newaf Reşîd endamê Herêma Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û li gel mamoste Hesen Qasim berdevkê Hêzên Civaka Sivîl li Herêma Kurdistanê were gotûbêjkirin. Belê temaşevan nêja hûn jî karin beşdariyê di bernama civat de bikin di rêya hiştina komêntan ve ku tê de pirsên xwe arasteyî mêvanên stûdyo û Skype bikin. Doktor Ferîd cem te dest pê bikim. Dixwazim destpêkê de tu behsa xwendinê bikî. Xwendin rola wê di pêşketina welatan de çi ye? Xwendin çi sûdê bi welatan digihênê? Her wiha karê wan welatan bi çi astekî bigihênê? Êvar baş, rêz û silav ji te re û ji mêvanên te re. Bi rastî yanî evaya babeteke gelekî balkêş û gelekî giring e û em gelekî li ser diaxivin û gelekî ser dixebitin jî yanî. Yanî ji roja ji roja roj. Doktor eger dengê xwe bilind bike dengê te bi başî nagihê min. Ha deng çawa ye wilo baş e? Belê kerem ke doktor kerem ke. Yanî em giş zanin welat tên avakirin bi zanistiyê tên avakirin, bi perwerdeyê tên avakirin, bi dibistana tên avakirin, bi floklor û wêje û dîrok tên avakirin. Yanî bi kesên zana tê avakirin. Lê mixabin qonaxa ke em tê re derbas dibin ev wek qonaxeke awarte ye. Yanî bêhtir anaka tiving ew dengê wêna bilindtir ji dengê kesên zane û ji dengê kesê xwedî fikr û raman. Ji ber wilo jî wextê gava ke dibe deng dengê tivingê yê wî çaxê jî dengê zanînê û dengê Kesên pispor bêhtir awaya ya radweste ya kêm dibin. Lê ti carî kesên zane û kesên xwedî wijdan û xwedî fikir xwe nedane paş yanî gelek nimûne di dîrokê de hene ê ji bo ramanekê hatine dalqandin, hatine kuştin. Em karin gelek nimûna bêjin ji dîroka Îslamî bi, ji dîroka Ewropî bi hetanî ji a Kurda bi xwe jî bi. Yanî xwe nedane paş û di ber ramanên xwe de xwe canfîda kirine yanî û hatine dalqandin û hatine kuştin. Ji ber wilo jî wextê gava gengeşake berfire çêdibe li ser mijara xwendinê, li ser mijara dibistana, zanîngeha. Ev ya du xuyanîkirin jî hînake kesên hene ewana amade ne ku di ber vê babeta hanê de kar û xebatê bikin û karibin di ber wêna de jî yanî canfîda bin. Ev ya îro bûye mijareke sereke, bûye yanî xaleke sereke xelk giş pê mijûl in û çi li cem me çêdibe bi taybet em em li ser roj. Ava diaxivin. Belê. No ev tiştê ki anaka di rojava dibe gelo rast e yan na? Wê pêşeroja wêna wê çi be di rojên bê de yanî ji niha û pênc sal deh sal din em ê bigihên çi qonaxê li gor ev anaka ev nifşên gi nû dirin dibistana û sibê gi giyan bekelorya ya giyan warê zanîngeha wê çawa karibin berdewam bikim. Ev ya bi xwe îro yanî metirsînekê mezin li ser pêşeroja Kurda çêdike. Hetanî anaka ew nerîna hanê nexuyane ye. Ew projeyê ge anaka dane ber xwe yanî wek dikare bêje projeyek avakirî li ser tiştekî wilo gelekî bi mij û dûmanê nexuyane ye. Wek muxamara Bi rastî em nizanim dê rojên bê dibe çawa Baş e doktor zê bê me nava hûrguliyên wê muxamera te behs kirî ew jî ji nav birine sîstemê xwendinê ye. Mamoste Hesen li her welatekî dema ku deselatdariyek an aliyek deselatdarê digirê dest hingava herî yekê weke propagandê ji bo xwe bi kar tênê wê girîngiyê bidê proseya perwerdeyê di wî welatî de da ku welat pêş bixê. Lê li Rojavayê Kurdistanê ew deselatdariya ku deselatdariya Rojavayê Kurdistanê girte dest, yekem hengav. Piştî valekirina Rojavayê Kurdistanê ew ê komayê jî hingava herî sereke ew bû jinavbirina sîstemê xwendinê. Berûvajiyê tevaya nerît û yasayên navdewletî. Sedem jê çi bû ta ku ev siyaset girteber û li ser erdê cih bi cih kir. Spas êvar baş ji mêvana re û ji temaşevana re. Yanî wek Doktor Ferîd axivî tu bixwazi tu dewletikê biherifînî ya rejîmkî biherifîni dest bi xerakirina perwerdê bik. Vaya tişkî merûf. Belê. Îca çi meşrû'ê hebe, çi projeyê hebe, divê dîrasetek xweşik jêr bibe yanî. Îcabiyatê wî çi ne, silbiyatê wî çi ne, çi qasî wê têkev xidmeta milet de, çi bandora wî silbî heye li ser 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 milet. Yanî divê dîrasetek xweşik bibe heta ku mirov karibe netaicên baş yanî bigihên wek dibêjî tiştên baş bi ekis ser misleha milet bi eyn îtîbar bistîne. Belê. Yanî bi rastî qitaê telîmî, qitaê terbewî hesas e. Yanî musteqbilê mileta li ser tê avakirin. Ne tişkî wilo sehl e, yanî tu bê tê di murawexata bike ya wek doktor got muxamirakê tê di bike, xêr mehmûdetin netaij wek dibêjin. Fe Rêveberiya Xweser wexta belişîn bi mesela texyîra nîzamê ê telîmî li Rojavayê Kurdistan qenaeta min de xweşik dîraset nekirin û ewaqibê wê musteqbelî bi eyn îtîbar nestendin. Yek jê mesele. Mamoste Hesen Mamoste Hesen dîraset nekirin yan ku mebesta we jê we ew ew ewqabê ku tu behs dikit pêşerojê de. Yanî ême em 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 bi niyatê seyî nastînin. Belê. Em ê bêjin xeyo ne mişkileyê tu îdarak hat he û tu dixwazi nîzama xwe çîka xwe ser ser vî miletî bitebiqîne. Belê. Ê divê tu li gor wî meşrû'ê te pê yanî çî li gor wî meşrû'ê tu ixtîsasiyî nabîne bila dîraset bikin, tu îstîfadê ji xwedî xwediyê tecariba bike yanî ev tiştana ma'el esef şedîd gelkî li ber cem nesekinî yanî. A di dua yanî yaxî ev tiştê gi te danî. Sibê te te tensîq kirî bi Munezematê Duwelê UNESCO û UNICEF û ê evê gi gi wek dibêje sibê kêşak çêbibe ji vî talibê hanê re îltîcayê li wa bike, dîfaê li ber xwe bike, ew îtîrafê bi şehadayê bikin, karibe ji xwe re pê bişixule, karibe ji xwe re ev yek. A di dua nîzam mewcûd bû. Yanî em em bi eyn îtîbar divê vê vê waqi'ê bistînin. Emr waqi'ek heye, du sultak mizdewec heye, nîzam jî heye û ew û ew jî hene, rêveberiya xweser jî heye. Yanî a baş gerek tensîqek di orta wa û nîzam de çêbiba. Ji bo xwe nexistana vê mehleka hanê de in wellahî ev talibê hanê wê heta sefê 12 bixwîne û jê pê ve tu tu afaq li pêşiyê girtîne. Belê. Ne camiak heye kar bi têd bixwîne, ne ne mecalek heye têd bişixul vê şehada xwe. Yanî li vir ev yek. A di dua yanî ev menahicî ku wilo bi lez çêbûn. Yanî mebesta wê çi bû? Ya axî menahicê hikûmî yanî ême em giş seqafeta me seqafeta erebî û seqafeta va medarisê hanî tev gi meşakilê wê hebûn û çikê wê hebûn jî bes netîceyek îcabî derdiketin alem. Ê mixabin Baş e mamoste Hesen. Mamoste Newaf. Li gel destpêkirina werzê nû yê xwendinê li Rojavayê Kurdistanê Astengî li pêşiya prosa xwendinê hatine dirustkirin, ne bi tenê astengî jî belku karekî wiha hate kirin ku ew ê peywendî bi xwendinê ve heye û zanistê ve heye dest bi jinavbirinê kirin. Ev siyaseta ku niha peyrew dike derencamê çi siyasetekê ye? Ango cêbicêkirina çi ecendayekê ye? Pirsa herî girîng ew e dibêjin dixwaze bigihê çi? Spas, silav ji bo te û Gelek spas mamoste. hemû temaşevanan û ji bo mêvanê te jî. Ê min mamoste Hesen. Tiştên baş gotin, doktor baş gotin. Ê min wek siyasetmedarekî ez bi husnê niyê lê nanêrim. Ez tiştê ku vê îdarê hetanî anha destpêka desthilata xwe ji nîvê sala 2012 hetanî anha hemû kiryarê ku kirine kiryarên xerab û nemaze dijî Pêkhata kurdî dijî miletê kurd di hemû şêweyê de, di hemû şêweyê de xort, gênc di welat de neman. Dibin muberirat û bihanê siyasa wan î çewt a berevaniyê, a leşkeriya neçar a û bi hemû şêweya. Anha giha astek Herî xerab a ku mamoste Hesen jî anî ziman, doktor jî anî ziman, tu bixwazê welatekî xera bikê, perwerdê xera bike. Ev dawiya wê ye, xirakirina herî mezin e mixabin. Û ev çitê ku dibê ne ji ber xwe de tê, ne ji ev halak bi rastî gelkî xerab e û gerek her yekî ji me ji siyasetmedara pêkev, ji kesê sivîl pêkev, ji kesê zanistî û akadîmî û pospor pêkev û heta nî bi miletê me gerek ev nema derbas bibê û çê bibê. Ber kes tune Naxwaze zimanê xwe bi zimanê xwe perwerde bibe. Bes zimanê me perwerde bibe wek mamosta anî ziman bi ser menhecîkî, ser esasekî, ser bengehîk rast û durist. Ne ser esasê edlece. Tiştê ku bibûre tiştê ku xelk tê de bûn berî 100 salî û xelkê xwe jê xilas kiriye gerek em feyde ji Ezmûn û tecaribê xelkê bikin, îro roj dest pê kirine nûkanê siyasetê û siyaseta Tela'i El Be'es nûkanê tînin, bi kar tînin û bi bin bihanê wela wê zimanê xwe bixwînin. Zimanê xwe wê çawa bixwînin? Zimanê xwe got tu îtîrafek dinyayî tune, cîhanî tune, rejîmê tune. Rejîm wek mamoste Hesen da anî ziman rejîm hîna heye û medreseyê rejîmê henin, menahicê rejîmê henin. Kurd tenê qedexeye herê bixwînê do nîbû. Ême ji xwe em li gel her kesî ne ku zimanê xwe bixwînê, medarisê xwe bixwînê. Dijî medarisê taybetmendiya xirîstiyana sekinîn anha bi rê ve bûne. Îcar hatine ser kurda divê kurd neçin van medresa nexwînin. Bi rastî tiştekî gelekî xerab e û divê xelkê me bi rastî bi hemû hilmetê rabê û qebûl nebê. Baş e doktor, ez ê dubare berê xwe dime defte. Bi nerîna te guhartina zimanê xwendinê bo zimanê kurdî ziyanê bi xelkê digihêne yan jî sûdeke bi xelkê digihêne? Ji ber biza verizgarîxwaza gelê kurd ji dîroka xwe ve dixwaze ku bi kurdî were xwendin, yek ji mafê herî sereke ê wan e ku bi zimanê dayikê bixwînin. Niha li Rojavayê Kurdistanê zimanê dayikê wek ku tê gotin. Tu nikarî înkariyê li vê çendê bikî. Ji ber çi ev hemû ev siyasetan ku kete ber rexna de û hemû aliyek li dijî wê rawestaye? Yanî viya bi rastî tiştekî gelekî hesan e bersiva wê na. Çima yanî gelo yekî kurd heye naxwaze ku bi zimanê xwe biaxive û naxwaze bi zimanê xwe bixwîne û bi zimanê xwe yanî me her tiştî bi zimanê xwe bike ji ber ziman yek ji bingehên avakirina yanî her tiştê netewî yanî yek ji bingehên netewî yanî va. Lê roja îro yanî heta Yanî ne mesela pênasiyê yî jî ha, ne yanî ew îtîrafa ke qala wê nadikin, ne ew tenê bi xwe yî jî. Yanî ne ne mercekî gelekî giring ke em bêjin yanî divê rejîm îtîrafa wêna bi va menahica bi hetanê ke xelk pê qane bibin. Ev bi xwe tenê jî ne muqna eva ye. Lê çilo tê hatî yanî bi rengekî siyasî îdeolojî hatî. Ne bi şêweyekî. Civakî hatî, ne bi şêweyekî zanistî hatî, ne bi şêweyekî demokratî hatî. Ev ya ev minha cîhanê yanî hetanê anak em kesên ge em bi spor yanî kesên wek me belkî mamoste Hesen Qasim jî derna jê beşdar bûyî di nivîsandina rêbazên Sûriyê de yanî ez yek ji wan. Şamê tê dixebitîn û gelek li vê dekê hene êgid wana dixebitîn. Yanî rêyek ji avakirina wê nar heye. Gelek merc hene ji bo avakirina rêbazên perwerdê. Gelek merc û gelek pêwîstî hene ji bo avakirina sîstema perwerdê bi giştî. Ne hema wilo cara dijî em li ser Axivên nû ez bêm odakê ava bikim û çar masa û kursiya bavêjimê dê û textekî kilwêdekê deynim û ez bêavayê bo dibistana ku ez ê derza bidim xelkên newloyî. Yanî beriya her tiştî sîstema perwerdê, sîstema zanistiyê girêdayî bi şêweyekî qanûnî, yasayî di hundirê dewletekê de. Evaya beriya her tiştî divê ew qanûn e, divê ew destûr e. Heta anaka Ne destûr û ne qanûn li cem me tune ye. Hetanî anaka avakirineke siyasî, avahiyeke siyasî ya avahiyeke civakî ya avahiyekî yani dike bêje kiyaneke wek nîvdewleteke tişteke wilo wana li cem me tune. Tiştekî heye Di riya vî şerê di hundirê Sûrî de çêbûye, bi alîkariya kesên navdewletî de bi hêz û çekê xwe wana, me karîbû em perçakî cografiya Sûrî têkin bin kontrola xwe de. Yanî wextê gava ke tu bidê himber hevdu, li Idlibê jî ev tişta ya hebû, li Ğûta jî hebû, li Der'a jî hebû. Wextê gava ku wilo be her yek dê bêje Ev devera hanê di bin deselata min de ye û ca ez ê destûrê xwe û qanûna xwe û menahicê xwe û hemê nerînên xwe li vê dekê bi cî bi cî bikim. Ê wê DAIŞ'ê jî wilo kiriba, Cebhet Nusra jî wilo kiriba. Ev eya nabe. Wilo nabe bi vî rengê hanê. Wextê gava. Ew rengê baş doktor weke akademînas tevaya aliyan tevaya aliyan dibêje tevaya şirovekar, roşenbîr, siyasetmedar dibêjin Behane herî sereke ango sedema herî sereke ji têkçûna sîstemê xwendinê re li Rojavayê Kurdistanê PYD ye. Ji ber desthilatdarî wergirtiye. Bi nerîna te ev behane bes e da ku nifşek bi tevahî were jinabirin li Rojavayê Kurdistanê. Piştî deh salê din kesî tu nabînê ku bêje elîf û bê. Ne ez vêna ez vêna dibêjim. Çîrok çîrokeke siyasî îdeolojî ye, ne çîrokeke zanistî ye, ne çîroka perwerdeyê ye, ne çîroka dibistana ye. Ev ya ji ber wextê gava ku wilo hevqendî xemxwarê miletên yanî gelek di pêwistiyên de hebûn beriya ên rêbazên dibistana yanî hîna ku hîna nan xweşik peyda nabe, ne karebe heye. Av heye ne. Yanî em di rewşeke awarte de ne bi rastî. Ji gişî tu hatî tu berê xwe didî dibistana. Gelo ma tu çima tu Şehbetul Hizb ranake, tu çima Furayê Emnê ranake, tu çima yanî gelek tiştê di hene em em naxwazin gelekî wana bînin ser ziman. Ema hat hat tu berê xwe da dibistana evaya ne nakeve xidmeta miletê Kurd e û sibê em ê bimînin bê textor û bê muhendiz û bê camî wê Tiştekî me tune bi dij aliyê wariyê xwendinê de. Wextê gava te dibistana ava dike, zanîngehek jî li tenişta wêna bihata avakirin. Ew zanîngeha hanê pênasînekî navdewletî pê heba. Me lê bigota êgê ji vir xelas dike kare here vê zanîngeha hanê sibê bi textorik. Heta zanîngehê ke hatine avakirin zanîngehên şeklî ne yanî tiştek di hundirê wana de tune ne kadir heye û ne pênasîneke pê heye û ne sîstemeke Jêr heye wek tê xwestin yanî. Yanî dîsa tê veger ev zanîngeh hanê ne doktorek tê de heye, ne kadirek tê de heye, ne sîstemeke zanîngehên wek wek ê xelkê û dinyayê gişa tê de heye, tiştek tê tune ye. Fe dîsa ji wextê ev a ji vir bekalora xelas kir bê bideke kuliya tib bixwîne yan tiştekî xerîb û ecîb in û kuliya tib li cem wana 32 Doktor ez ê ez ê dubare bigerime cem te mamoste Hesen tu weke mamosteyekî xwedan ezmûn û tecribe û xebre Li gorî dawîn zanyarî ku hatine piştrastkirin li Rojavayê Kurdistanê di her polekî de yê herî kêm 70 şagird dirûnê û heye pol heta 100, 150 şagird yek polî de dirûnê. Bi nerîna te eger proseya xwendinê bigihê vê rewşê berê wê proseyê li çi eqarekî ye? Walla ma berê wê na adeten yanî divê her polek ne zêdeyî 35 kesî tê de bê yanî di hala tebîî de yanî. Belê. Berî ez bêm ser vê meseleyê ez dixwazim nemûnakê bînim. Belê. Di heştê û şeşa de ez kelifîm ji qibelê terbiya Hesiça em çûn Şamê ji bo tedîla minhacê fîzyayê sefê 11. Ya sîdî zêdeyî 20 lijnê texesusî ê muwecih ewel û muwecih tanî û ê luga û ê nehewî û ê çîk yanî qesda me. Tu tê tişkî dikê divê tu muqewimatê vî tiştî biwefirînî ji cemî'ê cewanibî wî te. Ema ez bêm yanî tim em vî tiştî dibêjin yanî tu bê yekî tu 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 sê meha dewrakê didê sefê niha pê rê sefê heşta pê rê belkî sertefîka ne pê rê te fêm kir tu tê piştî sê meha wî dikim mamoste û tu dixi sefê de û tu dibê va zaroka bielimî. Yanî ev kadirê hanê wê çiqasî karibe bi vê muhima xwe rabe. Belê. Yanî ême em netîca hirsa me li ser miletê me û ser misteqbilê miletê me û pêşroja wî ne, em va mesela em divê em em hayê me jê hebe yanî qediya terbiyê ne wela hema wek Doktor Ferîd got ez tawla deynim û lewhekê çî bikim û tulaba çî bikim Na ya axî wesailê te'lîmî hene, menahicê ilmî hene, muxteberat hene. Mamosta em berê prosa perwerdê di dema niha de berev çi aqariye? Emeliya terbewî. Ê wela emeliya terbewî bi vî şiklî yanî wek kurmanc dibêjin şeliqandinê, şeliqandin tu netaicê îcabî nade bi rastî ji te li pêş me yanî. Belê. Yanî divê Ewel şî divê wed'ekî aramî hebe hetanî ku tu xweşik bacî wê xwe rabe û a di dua divê wek min got tu her tiştî bo firîn ji vî meşrû'ê xwe re ne ma wilo wellahî vayê me ez sa wezîrê wayî terbiyê dibê wellahî ez fexra min e ino min 30,000 mielim heta niha ka me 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 wefirandine ji yaxî tê bîra me mamoste Newaf jî mielim bû. Em li Cezîrê giş bi îbtîdaî û sanewî û îdadî gişî 4000 mielimê muxtes tune bûn. Ev di kurê 30,000 mielim wefirandî. Şer'ê hem mero tîne û mero du sê meha wîna perwerde dike û yela we bi mielim. Ev ne telîm e, ev ne ev tehdîm ji telîmê rê. Tehdîm ka ev lawik wê çi seqafetê îktîsab bike, wê çi ilmî wê bistîne yanî. Baş mamoste Newaf weke hate xuyakirin ku berê prosa xwendinê li Rojavayê Kurdistanê bere wêranbûnê ve ye, jinavbirinê ve ye, nifşekî bê xwendin, nifşekî nezan wê li Rojavayê Kurdistanê mezin bibe. Li Rojavayê Kurdistanê tu bêjê tu nebêjê du alî henin hatine naskirin ku nûnerayetiya gel dikin weke ew dibêjin yek ji wa PYD yek ji wa ENKS ye. Tu weke endamê nûnerayetiya Herêma Kurdistanê ya ENKS. Bi nerîna te ENKS'ê di vir de Heta çi radeyekê tawanbar e ku kêmasî kiriye û bi erkê xwe nerabûye li hember rêgirîkirin li jinavbirina prosa xwendinê? Mamoste, ez nehatime vir berevaniyê di ber kêmayiya de bikim. Helbet her kesekî ku karekî bike wê kêmayiyê wê hebin. Belê. Bes ez karim bêjim derbarî vê tiştê ku anha em guftogo dikin, desthilatek ew a sereke Tawanbar e, desthilat e, xwe kiriye desthilat, ew desthilatiya wêna heq didê xelkê berê xwe bidiyê de wek ana diktor anê ziman tiştin hene ji berî guhertina saziyê û ziman û perwerde û nizanim çi pêdiviyê jiyanê. Nan û xwarin û evana ew ê bêhtir giring bûn ku ji xelkê re tewfîr bikirana. A dinê ez ji bo xwendinê bi rastî yanî ev a got bin min bahane û me ana hinkî guhdarî jî kir li xelkên telîqatê xelkê yanî di bin muberrirat û bahanê wela zimanê xwe dixwînin divê tu tiştekî xirab bînê mamosta anî ziman bi sedan nimûne hene ez karim anha bibêjim ew kesê wan anîne xwendin nekirine ê got xwendinê de ê got li serê çiya bûn ê xwediyê tivingê bûn ana anîne du meha û sê meha dibê me perwerde kirine bûne mamosta ka çawa bûne mamoste ez nizanim wextê got mamoste bi vê rengî bê wê şagirtî çi bê. Wê şagirtî çi bê? Êma wek Encûmena Niştîmanî Kurdî ez karim anha ser vê ragihandina we bangekî bidim. Ev erkê her kesî ye wek destpêkê jî min got ê Encûmena Niştîmanî Kurdî jî gerek bi erkê xwe rabe û anha wek biryarekî tiştê me yê heyî em dengê xwe bigihînin dinyayê, em dengê xwe bigihînin xelkê xwe, em qebûl nekin ev wed'aya bi rastî Dawiya wê ye gihayî halê wek kurd dibêjin kêr gihayî hestî. Eva ya nema qebûl bê. Eva ku bin behanê zimanê xwe em hemû. Berêz Abdullah Ocalan di medresê Tirkî de perwerde bûye, mezin bûye û bûye îro roj zeîmekî Kurdî û Doktor Ferîd Se'dûn û ez û Mamosta Hesen û her yekî bes me em zanin bi erkê xwe yê Kurdî û Kurdewarî em zanin pê bigirin. Mewzû ne mewzûê zimanê Kurdî ye tu herê menahica biguherî Tiştekî şaş û çewt û tu ji xelkê re bibêjê wela ji bo Baş e zimanê Kurdî ye. mamoste, Newaf niha li Efrînê jî sîstemê xwendinê wê bû bi tirkî. Xwendin sîstema tirkî anha ez ne di berevaniyê di ber kesî de dikim. Xelkê me anha li Tirkiye dixwînin. Xelkê me li vê dê li Kurdistanê dixwînin. Xelkê çûne Ewropa dixwînin. Bes sîstemeke. Sîstema xwendinê a perwerdeye a ku erêkirina Koma Navdewletî beşê xwendinê a ku jêr dibe UNICEF îtîrafek diwelî li ser heye. Ev kesê îro roj sibê di medresa Tirkî de bixwîne ya di medresa Erebî de bixwîne ya di medresa herêmê de bixwîne ya di Elmanya bixwîne karê sibî herê xwendina xwe temam bike. Bes evê anha li Rojava dixwîne Sibî ma ma bê xwendin. Ma yanî esasê wê wek merov bibêjê tiştê wê sereke bo evaya bê xwendin derkevê. Ev e a sereke û ev e a ku ji bo vê yekê xelkê me nema qebûl bike û nema bibûrînê ji vê desthilatê re qebûl neke. Çi qurbaniyê wê bê, çi heqê wê bê gerek ev nema qebûl bibê û evaya neçê serî dawiya wê. Baş. Doktor zê dubare berê xwe dime devte te destpêkê de behsa girîngiya xwendinê kir di avakirina welatan de. Bi nerîna te gelek kiryar hatine kirin, ecenda hatine cêbicêkirin de ku Rojavayê Kurdistanê ji xelkê xwe yê resen were varekirin. Tu weke akademînasekî Kurd, bi nerîna te ji navbirina sîstemê xwendinê heta çi astekê bandorê li wê çendê dike ku bêhtir Rojavayê Kurdistanê were valekirin û xelkê wê ji bo pêşeroja zarokên xwe deverên xwe bi cih bihêlê? Ev yek rast e yanî em nikarin xwe ji ber bidin alî. Wek nimûnake yanî anaka xelk di riya Şamê ve bûye, riya Şam û Helebê ve bûye ana xelk ji bo zarokê xwe bar dikin, zarokê xwe dibin Şamê. Yanî beriya yanî ez dikarim bêjim ji malbata me yanî çend mal bar kirin û berê xwe dan vegeriyan. Evana kes in ê gi berê malê wana li Şamê hebûn vegeriyan malê xwe. Li vê dekê nema çare bû zarokê wana hûr in yanî ê xwendinê ne ê dibistanan raştin zarokê xwe û çûn dûrketin. Feviya rêkê di vedike ji dikare bêje ji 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 penaberiyê re ya. Ji guhertineke demografiyê di vê dekê de. Bi beriya çend rokî em yek kirî hat ew çûbû Şamê vegere zarokê xwe hat birin çû yanî ana ka li wê dekê ye. Got ez çûm ev tê wê dekê lemana heyîtînî ji bo ku zarokê xwe ji vir bibin wê dekê. Got wextê ku min doza lemana kir got got te tekez tu ji tu ji Qamişlê wan de re hatî. Got min got tu çilo zanî got ji ber nimra te yanî jimara te. 201 yê ge ez didim wana ji bazarokê xwe ji Qamişê tîni vê dek. Feviya rêk di di vekir. Êg rewşa wîna yê aborî, civakî baş bû li vê dekê lê ana ka ji bo zarokê xwe awaya ma neçar îca bibi bi derin didi. Ê zanîngeha jî ew bi xwe jî ma neçar bi zarokê xwe re herin û ji xwe nemaze Baş e. Baş e doktor li gel min bimêne mamosta Nav jî mamosta Nav jî dixwaze gotinê arasteyê te bike. Spas bo doktor, doktor tiştekî gelkî xweş got. A go cê pesindanê bû Kurdistana Sûriya xelkê me cahiz bû, amade bû heqê nanê xwe bidê heqê xwendina zaroyê xwe. Xelkê me îro roj ji mala xwe, ji gundê xwe, ji gundewarê xwe, ji welatê xwe berdidê, wê herê bi Şamê kevê ji bo zaroka xwe bidê xwendin û îro roj ev desthilata me ya bi navê kurdîtiyê hatiye vê bi serê xelkê me de dikê. Wextê ku rejîma Be'es bû xelkê me Ehlê me û bavê me û bavê min û bavê Diktor Ferîd û bavê Saz Hesen hemû kar dikirin û pariyê devê xwe xwe jê diherimandin ji bo zarokê wan bixwînin. Îro roj desthilat hatiye, desthilata bi navê kurdî hatiye vê qedexe dike û spas ji diktor re ji bo vê. Berê Diktor Keremke berdewam be di gotina xwe de. Erê yanî wek bavê Îmad dibêje yanî ev tiştekî rast e yanî bi rastî malbatên hebûn zarokê xwe bi firotina hêka û Pişka kirin textor û muhendis li Şam. Yanî miletê Kurd miletekî gelekî hezkirina wî na ji xwendinê re heye. Wî ne ji ne ji Em karin bêjin pêleke derbideriyê li ger destpêkirina werzê nû yê xwendinê dest pê kir? Ez çawa li ber neketim? Em karin bêjin pêlek, şepêlek, mewceke derbideriyê, nizûh, li gel destpêkirina xwendinê sala nû ya xwendinê wê jî dest pê kir? Erê hetanî hetanî serê sala îsal jî hêviyên xelkê hebûn, eno ew ew destwerdana zêde a bi serê tivingê di dibistanên ê di hundirê ev çargoşiya ewlehî de nebe. Yanî hetanî anaka dibistanên hebûn, xelkê zarokê xwe dibirûn çi dibistanên ê Siryaniya bin, ê Ermeniya bin. Ê di ê ereba bin yanî vaya xelkê muhawele dikir ku li wê dekê yanî xwe bi cî bi cî bikin. Îsal yanî ji xwe nemaze di vê îna dawî de îca bû bi serê tivingê ê ge her wê dekê jî dikevin pêşiya wana de. Evaya îca nê xelk li xwe vegeriyan çare nema. Ez ê çi bikim zarokê xwe? Tu wana bişîne dibistanên rêveberiya xweser ti hêvî tune yî gi sibêka. Karibin, yanî pêşeroja navê wê çawa be, karibin ji xwe re berhemekê, encamekê bigirin, ew hêvî jî tune ye. Ti zanîngehên tune ne gi sibê ev bawernameyê ê Rêveberiya Xweser kes pênasînekê bi wana bike û te di zanîngehan de qebûl bike. Ê gi li zarokê xwe miqate be û tirsê ku îna li ser zarokê heye û dixwaze zarokê îna bixwînin û sibê bibin tiştek, evana ma neçar ya berê xwe bidin Kurdistanê ya berê xwe bidin. Tirkî lê anaka piştî gi riya Şamê ve bû û riya Helebê ve bû nêzîktir e avaya û bi rastî ew ew yanî teklîfa wê na zêde jî tune ye ji ber wilo ana malbat didinare bi rojane malbat bar dikin û zarokê xwe dibin Şamê û dibin Helebê hetanî Siryanî jî yanî ana hayê me jî heye ji Hara Wusta Siryanî baş mal bar kirin û çûn Helebê xulûdekê Cî bi cî dikin yanî anaka kurd dest pê dikin dîsa vedigerin Zorava û vedigerin Sibênê û vedigerin Ruknedîn û yek berê cê wana li wê dekê hebû vedigerin ana hin bên xelk vedigerin Şamê li wê dekê bêhtir rewş aram bûyî karebe heyî av heyî li Şamê karebe qut nabe av qut nabe û tişt erzan in ne wek vê dekê ne yanî fe ji aliyê rewşa aborî de jî li wê dekê çêtir û ji xwe yanî çûna wana yanî sedema Sereke ji bo zarokê wan e. Hetanî anaka min nebîstiyê yekî ji vê dekê bar kiriyê ji bo min ji bo çekî civakî ya aborî bêhtir anaka êgî bar dikin ji bo zarokê xwe bar dikin û dirin. Yekî wek bi xwe tê difikirin û anaka ez ê zarokê xwe çawa bikim yanî çare nema yanî wextê gava zarokê te gihane sefa 11 û 12 û li ber bekeloryanê ne mehedik mayî ne medresak mayî ne tiştek mayî tê tê çilo Zarokê xwe bigihîn beklorê ji bo herin zanîngehê. Tu neçar tu wa zarokê xwe bibe Şamê û gelek ji hevalên bi xwe ê yanî kesên ê mamoste ne ya ê doktor wana anaka baş tê difikirin û gelka ji wana binî jî yanî heval me hene zarokê xwe li pêşa xwe şandin wê dekê dirin li wê dekê dixwînin. Ev bû yanî bi rastî pirsgirêkeke gelekî gelekî zor e yanî ji miletê kurd li vê de. Baş e. Mamoste Hesen bi nerîna te Da ku rêgirî li jinavbirina sîstemê xwendinê were kirin, derbiderî çareya herî baş e ji bo vê çendê. Eger hat û niha ji devera xwe derbider bû, çû Şamê weke doktor amaje bi xaleke herî girîng da ku şepêleke derbiderî em karin bijîn dest pê kiriye. Ev şepêla derbideriyê çare ye ji bo jinavbirina xwendinê ango divê tişt nedî werine kirin li ser erdê bi nerîna te Rewşenbîr, siyasetmedar, akademînasên Kurd bi erkê xwe li hember proseya perwerdeyê li Rojavaya Kurdistanê rabûne, hewl dane rêgirî were kirin yan bi tenê gotine û di rêya Facebooka me ye. Taban eva belkî çareserîk mueqet be yanî ne ne daîmî be. Yanî belkî hinek hene îmkaniyatê wan hene herin Şamê zarokê xwe heta medresa hikûmî nebîn kan daa ehlî de bisecîlîn xas. Eve ne hel yanî in wella alem dev ji welatê xwe berdin dev ji cihê xwe berdin û herin. A baş biraya min yanî wek te got jî yanî ev akadîmî, ev welatparêz, ev nuxebê me yê siyasî yanî giş li hev do rûnên û vê meseleyê behs bikin yanî heger xeyo tu dibêje ez. Îdara zatî dîmoqratî me. Bihêl esalîbê te dîmoqratî min di vê meseleyê de. Kam binaqişin, kam guftugo bikin xeyo. Kam bi hev re çareseriya deynin. Mecalê bid akademiya, mecalê bid xwedî tecarub. Yanî ne ne ji bo tişkî yanî. Ême meselen ji 61ê di dua de em muwakim in mecalê telîmê de heta roja îro zêdeyî nîv qirnî lo. Yanî wexta ku mero tişkî bêje Ji hirsa me ro ser miletê me ro, ji pêşroja miletê me ro re gerek bi eyn îtîbar bê stendin. Yanî tim em dibêjin ev kesê ginhaka îdara qitaê terbiyê dikin tu elaqetê wan kuliyên bi terbiyê tune yî. Yanî mesela mamoste Salih Ebdo ê ê çikê iqtisad û tîcarê rokê mielimtî nekirî, rokê di cewê medreseyakê de neeyîşiye, rokê nizan heysiyatê va mesaila çi ne, ebadê wî çi ne, netaicê wî çi ne, yanî tefasîlê wî çi ne. Ka wê çi anî, çi bikin çi netaica. Lîzalika dibêjim, tim jî em dibêjin wek ereb dibêje el-ewdetu anil xeta fedîlî. Ya axî eger gi felen zerîa we mesela ziman bi hilûl hene, çareserî hene, xeyone mişkileyê ziman em ê bên xutakê deyin ji xwe re, xutak medrûs. Sala ewil xeyo me sefê ewil bitebiqên, sala didua me sefê ewil û didua bitebiqên, sala siya û hakeza heta tu bigê merhela dawî. Ne îşkal e. Bê gi tu Medresê bihedimîne ew inha bike medresê. Çima tu medresê erebî lexw dikî, çima tu medresê suryanî lexw dikî, çima bira ew jî hebin, çi mişkîleyî yanî. Baş e, Ê tu ecindakê xwe binefizî û xeyrê te jî bira binefizî. Mamosta tevaya tevaya şirovekar û berpirsan dibêjin proseyên kurdî li dev PYDê nîne, PYD îtîrafê bi doza kurdî nake, PYD bi navê gelan bang dike, PYD demografiyaya Rojavayê Kurdistanê guhart. Aliyeke bi hişkere dibêje te we dewleta netewî kurdî min navê. Gazinda te ji çi ye? Çi ji te tê xwestin tu bikî? Aliyên kurdî yê din. Yaxî em dibêjin bilmuqabil yanî gerek wek bavê Îmad jî got yanî mamoste Newaf yanî em kesê jî tişkî wa hebe muqabilî vî tiştî ji xwe re xutakê deynin wek dibêjî hilûla terh bikin dîrasetkê çêkin eleqat pêwendiyê wan duelî hene va mesaela terh bikin yanî ev mesela hanê ne xas bi PYDê tenê yê û ne xas bi min û ne xas bi hin kesî ji milet gişî re yê. Yanî her yek ji aliyê xwe de divê bê ser vê meseleyê bisekine, ji ber ev meselak hesas in, ne meselak yanî musteqbilê milet ser ser tê tê hedidandin. Yanî em bi hêvî ne yanî her kes bi niyek niyetek hesen wek dibêje lê binere û karibe Yanî tişkî îcabî biqedimîn, tu çareserîkê deyne, nezrakê îcabî bide ku mirov karibe îstînadê li ser bike û wek dibêje xirqekê bike di vê mesela hanê de yanî. Baş. Mamoste Newaf, ma doktor da xuyakirin got ku Berdewamiyê ji derbideriyê re û dixwazin Rojavaya Kurdistanê were valekirin. Di heman demê de weke Mamoste Hesen da xuyakirin ku weke tê xuyakirin ku cêbicêkirina ecindayên welatên derve ye ku dixwazin devera navê Kurdî li Sûriyê ango Rojavaya Kurdistanê nemîne. Ev têkbirina xwendinê, sîstemê xwendinê û perwerdeyê Rojavaya Kurdistanê heta çi radeyekê xizmeta ecindayên welatên dagirker dike û di vir de kî tometbar e û behaneya ku PD desthilatdar e, xelkê Rojavaya Kurdistanê dibêje bes e me ji vê têr xwar, me tiştek ser erdê divê, doz wê were ji nav birin, tiştek navê Kurdistan namîne. Mamoste me spas. Ji xwe tiştê ku anha hat gotin eva heta ev derbiderkirina hê siyaseteke ye me lê dinerin. Bi ev desthilata ji destpêkê jî min destpêkê de jî got destpêka ku ew bi xwe kiriye desthilat hemû bihana hemû tiştê kiryarê ku dike ji bo Kurdistana Sûriya Rojava vala bibe ji xelkê wê ne. Ev îro roj eva ku anha derbiderkirina hanê a ku diçê Şamê vaya wek nimûne. Xelk em dizanin anha Rojava aramtir e ji hemû deverê Sûriya. Xelk amade ye herê Şam jiyana xwe. Heyata xwe têxê metirsiyê de bes bo zaroka wî xwendinê bike. Ev desthilata hanê heta anha dibêje Encûmena Niştîmanî Kurdî doza sultê dike, doza hikûmetê dike de. Baş e zêdeyî carekî wek Encûmena Niştîmanî Kurdî destpêka wê ji 2012 de hetanî anha wek te anî ziman beşek ji beşê nûneratiya xelkê Kurdistana Sûriya dike û beşê herî mezin e jî û diyar e ji her kesî ve diyar e. Ême weza anha wedayê xwendinê ye. Wedayê xwendinê ev xwendin gerek Encûmena Niştîmanî Kurdî wek her kesekî qebûl nebê evaya herê serî gerek li ser hemû astê li ser ji derve di Kurdistanê li Tirkiya li her derî ku Kurdista Kurdên Kurdistana Sûriya lê bin gerek bi tebîak am çêbê dijî vê desthilata ku bi rastî jî xirakirina welat dike û mewdueyê xwendinê gerek lê vegerek bibe û erkê her kesî wek mamoste Hesen gotî kesê sivîl bê, kesê zana bê, kesê rewşenbîr bê, kesê her kesî gerek anha hedek jêr bê danîn. Wek Encûmena Niştîmanî Kurdî me tu desthilata me tune, em dikarin li sikaka, li kolana dijî vê siyaseta wê bi xurtî û bi giranî bisekinin û biryar jî hatiye standin nêzîk Wê ev biryarana cî bi cî bibin. Baş, doktor, bi nerîna te çareserî çi ye? Ev ya me me gelek cara va gengeşe kirî û em baş li ber sekinîne hetanî bi wana bi xwe re. Wextê gava ke tê bê tê sîstemeke nû ji perwerdeyê re yanî ji zanîngeha re tê daxe li ser erdê cî bi cî bike ev ya yanî Gerek gav bi gav be û gerek kesêk li ser bisekirin kesên bispor bin û kesên xwedî kar bin, ewana li ser bisekirin û karibin bê bê çilo yanî komîtak jêr çêbibe ji kesên bispor di warên ewana bêhtir li ser bixebitin. Ev yek jî yanî ev ya bingehê wêna ye wextê gava ke tu bixwaze tu rêbazên nû dexe û sîstemeke perwerdeyê nû dexe divê tu wî karê hanê bidî xwediyê kar li ser bixebite. Yanî an ev tişta li cem wana tune bû bi rastî. Yanî a dîtir yanî di danûstandina di navbera rêveberiya xweser û di navbera rejîmê de gelekî ev tişta jî gotûbêj bûye di navbera wana de. Ez baş beşdar bûm di xalên ji van gotûbêjan de li hetanî li mekteba muhafiz jî zêdî carekê em li hev dû rûniştine ji bo em karibin yanî bihêlin Çawa be wek dibêje bi rêk û pêk yanî ev tişta ya here serî ne rejîm bi carekê re refd bike û ne rêveberiya xweser jî bi carekê re rêbazên rejîmê tune bike. Zêdî yanî pêşniyarna yanî sê pêşniyar hebûn bi rastî ji aliyê kesên yanî di navbera rêveberiyê û rejîmê dişûn dihatin û yek hinek ji wana jî dihatin qebûlkirin li cem rejîmê. Eno yek yek ji wana em ê dibistana li hevdu pehr bikin yanî meselen li Qamişlê deh dibistan hene pênc ji kurdan re pênc ji rejîmê re her yek rêbazên xwe di dibistanê xwe de bi kar bîne û destwerdanê di rêbazên ê di nek terefê de nekin. Yek a dîtir Nûna bera dibistan di cihê xwe de bin lê xwendina yani dikar bêjî xwendina beriya nîro a piştî nîro wek anaka heyî jî yanî beriya nîro ji hin kare be û piştî nîro ji hin kare be a dîtir nûna em ê yanî em ê çawa bikin zimanê kurdî pirtûkek be di do bin sê be em ê tevlî rêbazên dewletê bikin û beraqa bi kar bê di hundirê vana û rêveberîk bê avakirin yanî kurdî tê de beşdar bin. Ev hersî pêşniyarên hanê yanî bi rastî pêşîkê wek qebûlkirinekê hebû li ser û gerek bi kar bihatana lê mixabin vê dawiyê rêveberiyê evana giş refd kirin û rêbazê xwe daxistin û dibistan girtin. Giya qonaxekê nû nikarîbû xelkê qane bike. Yanî wilo bi xweşkayî û bi hesanî Ji xelkê re gotin werin dibistanên me, kes nediçû. Yanî tu dinare wek me dibistana Zekî Ersûzî îro anaka di tenişta ne di çarkoşiya ewlehî de ye. Dibistaneke biçûk e, mamoste Bavê Îmad û Ustad Hesen her du jî nas dikin. Roja îro 12,000 şagirtê Kurd tê de yî yanî 12,000 bar heşt medrese kirinê di her medresek 1500 2000 talib tê de yî anîn wê dekê 12,000 şagirtê Kurd xwe kirine sê çar oda di bes ji bo gi xwendina xwe berdewam bikin û neçûn dibistanên rêveberiya xweser. Gelo ev wezîrê perwerdê a rêveberiya xweser tê bifikirîrin û çima xelk nehatin îca mîna çûn wê dikê? Çima xelk nehiştin serbest û azad in û ez bêm a rêveberiya ez diherim a rejîmê? Ew dîtin ku wextê gava ke xelkê dihêlin serbest bin di merîna xwe de ya di helwesta xwe de kes nayê cemana wê giş herin wê dike. Xwe dîtin dawiya dawî de di vê hefteya dawî de man neçar ge ca hingê kar bînin ji xelkê re bêjin ê ge here dibistanê rejîmê em ê wan bavên zindana ya em ê bavê wana ceza bikin ya em ê melyon wereqeyê sûrî li ser wana ferd bikin. Yanî ca neh tiştine derxistin wek doh ketin pêşiya Foksa û trimpêlê gi zarok dibirin giş ew çikê wa ji wan stendin, şehadê wa ji wan stendin, firaqê wan ji wan stendin û ceza kirin. Fe ma îca di xelkê bi zorê dibin tehdîda çekan û tivinga de tu wana bînin dibistanê xwe. Gava tu yekî bi serê tivingê tînê dibistanê ma ji xwe kes bi tivinga nare dibistana û tu xwendinê nake. Wek tu yekî bê li yekî bi zorê li mêşk ji xwe dihêrî. Yanî tu bi serê tivingê dibê li mêşk çawa li mêşk yanî. Fediya nebû. Ê me, me dixwest bi komîteke bê avakirin ji kesên bispor, ji kesên akadîmî û ji kesên zana yanî ew komîta ser va rêbaza bisekine, ew komîta hanê li ser yanî desteya perwerdê bi giştî bisekine, ge perwerdak bi re bi li gor kurdê Sûrî bi ne yek ji derve hatî yanî ev be rêbazên Baş e doktor. Rêbaz Mexmûrê bûn ne yê kurdê Sûrî bûn. Wext bi dawî hat, belê temaşevanê je di dawî de gelek spas ji bo Doktor Ferîd Sadûn akademînasê Kurd û mamoste li Zanîngeha Feratê û gelek spas ji bo mamoste Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê û gelek spas ji bo mamoste Hesen Qasim berdevkê Hêzên Civaka Sivîl li Herêma Kurdistanê û gelek spas ji bo we jî ku hûn temaşevanên me bûn û ji aliyên ve jî her şad û bextewer bin.